Gelê biradera dema we xweş be. Kêfxweş im ku em îro ser babetê gendeliyê biaxivin. Ev babetê ku bi rastî welatê me tûşî gendeliyê bûye. Bêguman em di welatê misilmana de ne û Xwedê di Qur'ana pîroz de gotiye, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Her yek ji hêla xwe li gor asta xwe gendeliyê dike. Ew kesê gundî ku avê tevlî mas dike, ew kesê gundî ku rûn ser penêr digire, ew gundiyê ku şekir dide mêşa ev hemû hîle ne em dikin. Ma mastekî xweş li welatê xwe nexwarî. Me penêrekî hêja me nexwariye. Me hingivekî xumalî nexwariye. Gelo ev e a ku Xwedê gotiye Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas yanî hûn çêtirîn milet in ku Xwedê hûn ji xelkê re derxistin? Ev mesûlê ku em dibên gendel in bawer bikin ji cem me derketine, ji van gunda derketine lê bi vî rengî perwerde bûne. Eger rokê ez bûm mesûl ez ê birayê xwe teva bikim mesûl, her wiha zarwê apê xwe, zarwê xalê xwe, zarwê meta xwe, hemû mirovê xwe ez ê bikim mesûl û eger neman ez ê eşîra xwe jî pirê wa bikim mesûl. Birawo em fêrî vê perwerdeyê bûne. Bêguman perwerdeya me perwerdeyek şaş e, vêce divê em li xwe vegerin û ne em bêjin em bên çima mesûlê me gendel in, kî ji me her wê derê wê gendel derkeve ji ber perwerdeya me ne perwerdeyek rast û dirust e. Bawer bikin gendelî gihaye astekê ku çakkirina wê gelekî zehmet e. Heta carek di em hevdu bimînin, bimînin di xêr û xweşiyê de.